Agir berbûn herêste. Bi sedema teqîna tankê gaza Muwelîdê agir berbû bazarê Çelê li bajarê Duhokê û di encam de kesekî jiyana xwe ji dest da û şeş kesên din jî birîndar bûn û ziyanên madî jî bi 57 dukanên welatiyan ketin ku bi sedan milyon dînaran ziyanên madî têne texmînkirin. Piştî berbûna agirî, tîmên agirvemirandinê û hêzên ewlekarî geştine cihê bûyerê. û bo dema du demijmêran mijlî kontrolkirina agirî bûn. Lê li gorî gotina Rêveberatiya Agirvemirandinê bê sedema tengiya cadeyan, bizavên agirvemirandinê xaf kirin û nekarîn zî agirî kontrol bikin. Kontrol kirî elhemdulîllah. Bes em ê ma di kêlê may da em bizanîn jî heker agirek ma bîte li erdekî em ê lê digerîn em seh dikeynê ka heke agirek ma bî dam kontrol. Bes me kontrol kirî elhemdulîllah. Çi nemaye. Ziyanê madî gelek in, yê giyanî jî meyt heyn birîndar û êk jî kêm emrê Xwedê kirî ji egerê agirî û şortê kehrebê bûyî çêbûyî yê sotî. Di ragihandinekê de Rêveberiya Berevaniya Bajeriya Duhokê ragihand, di bûyera bazarê Çelê de kesekî jiyana xwe ji dest daye û ziyanên madî jî bi 57 dukanên welatiyan ketine û bi sedan milyon dînaran ziyanên madî dîv xwe hilayne û ew yekê jî tekez kir ku egerê wî agirî teqîna tankê gaza Muwelîdê bû. Bûye tankê gaz wayîlê, ev tankê gaz wayîlê bi egerê zixtî teqiye û gaz wayîl ser de çûye û bi agir ve belave bûye, dikanê li bin wê re agir ber bûye û hatîne sotin. Piştî peywendî me hatiye kirin bi zîtirîn wext tîmên me geştine cihê rêdanê. Belê pa ev ev kolane gelek teng in. Yani ev bazare zorê teng e. Zora bi zehmet e heta trombêla me gehte cihê rîdanê. Xelk jî harîkar nebû. Yani xelkî gelek xebsa û qerebalix dirist kir. Beşek ji xwedanên dukanên bazarê Çelê sedema berbûna agirî dikene stûyê berpirsên îdareya Duhokê û dibêjin ku beriya niha bo çendîn caran daxwaz kirine muwelîdên karebê ji nava bazarî bêhne derxistin. Lê kesê guhdariya gazindeya wan nekir. Me re negeşt. Heta dika ji ber îngê jî yanî ber îngê me gotiye hemî muhafiza me gotiye babo cihê malî dey nîveka sîka Duhokê nîne. Hizar cayê tatên vê re me got babo willa cihê malî dey nîveka sîka Duhokê nîne. Hat ave jê çêbûy. Hemî dikan sotin şinî di kî bû min çiketin. Xir dire kî dê bû min çiketin. Xwe min qenaet tiştekî nîne. Derge me şikand me saxîreyekê firî ketê ser wanê. Heta me geştê me heta mat emrê Xwedê kir. Me hîna xarê agir ber bû îmaret serî. Em du nefer tunê ser wanê bûn. Teqrîben çend dukan li vî bazarê? Xwedê teqrîben sîka çelê teqrîben nîveka dikanê çelê qelexê xilas neman. Bazarê Çelê di nava bajarê Duhokê de ye û piştî serhildana sala 1991 an ev bazara hatiye dirustkirin ku taybet e bi cilên kevn yên Ewropî herwiha cilên Kurdî. Herwisa di sala 2013 de agir berbûye bazarê cilên Kurdî û çendîn dukan hatine sotin û li wî demî hikûmetê soz dabû xwedanên wan dukanan bihêne qerebûkirin lê heya niha jî ew dukandare nehatine qerebûkirin.